Azad Mihemed Xelîl şervanekî Kurd e, ji Kobanê bû. Tekaneyê dê û bavê xwe bû, wehîd bû yanî. Bavê sê zarokan bû. Ew di êrişa artêşa Erebî ya Sûrî de li ser hêzên Hesedê li Tebqa şehîd bûbû. Diya Azad nexweşa pençeşêre ye, seretan pê re heye. Hevjîn û sê zarokên wî jî bê xwedî mane, bê sermiyan mane. Termê wî jî heta niha ji bo Kobanê nehatiye şandin. Term ne diyar e. Diya wî ji Rûdawê re behsa kurê xwe dike. Behsa kurê xwe yê şehîd yê wehîd dike. Dibêje, Hêviya min ew e ku ez termê kurê xwe bibînim. Qîrîn û hawara dayîk, xwîşk, bira û hevjînên şehîdên Kobaniyê ye ku li navçeyên Reqa, Dêrezor, Tebqa û Dêrhafirê jiyana xwe ji dest dabûn. Azad Mihemed Xelîl ku navê wî yê kod Qehreman Xelîl bûye, Yek ji wan şervanan e ku dayîk û kesûkarên wî tenê belgenameya şehadeta wî wergirtine. Dêya Azad ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivî û behsa kurê xwe yê takane kir. Xwedê zarokek da min jî û xweta Xwedê ku da min bo vê deşê kir, bi sîwirî xwedî bû. Bi sîwirî xwedî bû yanî Zehmetî me pir kişand heya ku me gihande vê derecê. Me mezin kir. 2000 û mewlidê xwe jî 2001 yekan 2000 2000 e. Me wexta zewican jî 2018 bû û Xwedê sê zarok ji danîkî. Ji ber tu zanî îşet jî pir çetin bû. Me robû çû tevî heval wekî şervanê Kobanê ew ji tevî wan bû. Li wê derê tevî wan bû dawiyeke li kur bû, şerek li kêrkê bû, têda bû, xwe ji hevalê xwe nahîşt. Azad Mihemed Xelîl roja yekê çileyê sala du hezaran li gundê Qeremezrê yê herêma Kobaniyê ji dayik bûye. Takaneyê dê û bavê xwe bûye. Ew bavê sê zarokan bûye. Sala 2017 an bûye şervan. Roja hejdehê çileyê sala 2026 an li Tebqayê jiyana xwe ji dest daye. Piştî derbasbûna bêhtirî 40 rojî heta niha kesûkarên Azad termê wî wernegirtine. Dêya wî di rêya Rûdawê re Bangewaziya xwe digihîne da ku termê kurê xwe werbigire. Li hevalê xwe kok na terkandin, digo ez jî weke hevalê xwe. Zatî çû Tebqa, li wê derê jî şer giran bû, şer jî kir. Şer wê derê bû, elmim weke cî şehadeta xwe bû. Li weke şehîd ket. Bes em nezanin bi çi rengî şehîd ket, bi debit li kur şehîd ket, bes melûmatê ji me re tê li Tebqa şehîd ket û heta niha jî Hîn cinazê wî ji me re nayîne û em dixwazin ji me re hûn tiştekî çêkin, termê me ji me re were. Daxwaziya min e mezin, em bes cinazeyê xwe dixwazin ku li kêrkê ji me re were. Xalê Azad ji Tora Medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku dema Azad bi hawara hevalên xwe yên birîndar ve çûbû, Ew li Tebqayê ketibû boseya çekdaran de û li ser destê çekdarekî Asyayî hatiye şehîdkirin. Hisên Omer, Rûdaw.